Silavek bi xeml û xêza xwîna pakrevanên Kurdistanê. Temaşakerên hêja ez Hozan Baban im ji bernameya Riya Kurdistanê li gel we me. Xeleka me ya vê bernameyê taybetî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ye, peymana di navbera hikûmeta Şamê û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ku biryar hate girtin agirbestêke bi tevahî bête ragirtin, Hêzên Sûriya Demokratîk li ser çend lîwayan wek ya jî tûgayan entegreya Wezaret Artêşa Sûriyê û saziyên îdareya xweser jî entegreya saziyên dewlet û hikûmeta Sûriyê bibin. Vê camê raste rast yekser biçin Almanyayê mêvanek me gelek hêja heye. Mêvanek me heye ku di nav dilên neyar û xêrnexwazên Kurdan da ku behsa Kurdistanê kir, alaya Kurdistanê rakir û parêzvanî li mafê Kurdan kir û niha jî her hemû rojêk yanî parêzvanî li mafên Kurdan dike û dixwaze Kurdan bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bigihîn mafê xwe bi serberzî bijîn. Mêvanê me birêz Jiyan Omer e, endamê Parlamentoya Almanyayê li Berlînê bi awayekî rastewxwe li gel me ye. Kekê Jiyan silav û rêz spas ji bo wê derfetê. Silav û rêz ji bo we, spas ji bo vê pêşkêşkirinê. Ez kêfxweş im ez îro mêvanê we me zor spas ji bo karê we yê pîroz jî. Gelek spas, ser bijî. Kekê Jiyan yekser dixwazim biçim ser rêkeftina Hesedê û Dîmeşqê. Bi giştî di çarçoveyeke giştî de hûn vê rêkeftinê çawa dinirxînin? Paşê em werin ser xalên dîtir ku gelo di berjewendiyê Kurdan de ye an na? Ez hêvî dikim ku bikeve di berjewendiyê Kurdan de. Destpêk baş e ku niha agirbest heye û na miletê me narije. Em dizanin ew kesê hovane ê êrîşî herêmê Kurdistana Rojava dikirin Kes ne xûnmij in, armanca wa ew e milet bikujin, wêran bikin. Gelek miletê me di van rojê çûyîn de em bi wan re diaxivîn digotin em li ser çentê xwe rûniştine, em nizanine wê kengî ev hovana êrîş bikin wê reş çawa bê. Ji ber wilo destpêkê em kêfxweş in ku niha ev agir hate rawestandin, ev şer bûye lê Gerek e em şiyar bimînin. Ji alîkî ve em spasiya Herêma Kurdistanê jî dikin û wî karê dîplomasî ê Serok Barzanî ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ê piştgiriya miletê Kurdistanê bi birayê xwe û xwehê xwe yê Kurdistana Rojava re kirin bi rastî ewêna piştgirî gelek mezin da xuyekirin. Yanî weke bi gotin tê gotin kûrbûna Kurdistanî bû sedem ku miletê me Ne bi tenê bû. Em me dizanî Tirk ji alîkî ve êrîş dikirine, Amerîka destê xwe kişandibû ji Kurda, Kurdê Rojava digotin em bi tenê mane li vê herêmê, bes em ê şer bikine. Ew biryar jî biryareke baş bû ku Kurda got em naxwazin xwe teslîm bikine vê hikûmeta ya ku mafê Kurda dixwaze bin pêk bîne. Ji ber wilo ev hemû jî bûne sedem moralê milet hate bilindkirin. Niha gereke çi çêbibê Yek vê piştgiriya ku hatiye kirin çi ji aliyê Sînator Lindsey Graham ê gote ku ez ê piştgiriya Kurda bikime û wana biparêzim ji vê rejîma Şamê. Ew xwepêşandanê mezin ê li Ewropayê têne kirin heta roja îro îro xwepêşandana herî mezin li bajarê Bonê hate kirin û ew piştgiriya dîplomasî a tê kirin ji aliyê Herêma Kurdistanê ve ev tev gereke berdewamî tê de hebê ji bo ku yek mafê miletê Kurd li Kurdistana Rojava bike di destûra Sûriya de û mafekî wana yasayî hebê. Belê. Baş e kekê jiyan tu behsa ev çekdarên hov kir. Bi rastî yanî gotinêke Kurda hene dibêje çete her çete ye. Yanî em dizanin ku siyaseta navdewletî çawa ye lê bi rastî gel jî gelek bi fikar in ji ber ku ev çekdarên ku werin li wan herêmane bi cih bibin yan jî bêjin rabirdû dîroka hikûmeta niha ya Sûriyê hem li Siweydayê diyar e hem li peravên Sûriyeyê diyar e. Çi gerentî heye gelo ku li Rojavayê Kurdistanê jî ev komkujî, ev kuştin dubare nebin? Gerentî bi rastî di nerîna min de gerentî ew çekê miletê Kurd e. Em dizanin ew çek tenê karê Kurda biparêzê. Li bajar li sahilê Sûrî Elewiyan çekê xwe danîn wextê ku rejîm hilweşeha û ji wan re gote ev rejîma nû hatî li Şamê ê ku werê çekê xwe bidê me û xwe teslîm bike em ê wana biparêzin û û me dît bê çi komkujî hate serê wa û ez dixwazim bêjim heta roja îro yekane xelk têne kuştin ê Elewî tevlî got tiştekî wa û rejîma Esed bi hev re nîne ne hemû Elewî bi rejîma Esed re bûn. Me dît ew komkujiya li Swêde çêbûye û heger Swêde durziyên wê derê çekê wan nebane wê ew jî hatibane wêrankirin. Ji ber wilo. Divê destpêkê yek bêje ew çekê Kurdî ê ku pê bajar û herêmê Kurdî hatine parêstin ji DAIŞ'ê gereke ew bimênin destpêkê hetanî ku zelal bibê ka garantiyê ê ji Amerîka tên ê ji Fransa tên ew garantiyê hanê bi rastî wê Kurda biparêzin yan na. Yanî gelek nemûne li pêşiya me ne niha Ukrayna yek ji wan tiştê daxwaz dike dibêje em garantûna dixwazine ku carekî dî Rûsya êrîşî me neke gerek Kurd jî ji xêrî xwe fêr bibin, bibînin bê çi va miletê dî li dinyayê dibê. Me gelek qurbanî danîn dijî şerê DAIŞ'ê bi dehê hezara miletê Kurd hatine kuştin, pêşmerga xûna xwe rijandin li Kurdistana Başûr, li Rojava dehê hezara xelk hatine kuştin ji miletê me û şehîd bûne. Ji ber wilo ew çek divê destpêkê di va salê werê de bimîne. A di doa gereke rêke siyasî vebê. Yanî divê ku partiyê siyasî yê Kurdistana Rojava hewl bidin bi Şamê re ne bes li ser tevlîbûna leşkerê Kurda li vê spaya Sûriya nû bibin, na divê ku li ser mafê siyasî jî werê guftûgokirin. Ev sala çûyî timametî nebû. Piştî îtîfaqiya rêkeftina dehê Adarê em zanin ti cara Şam ne ser mafê siyasî diaxivîn. Gote Hevdem divê hûn tevlî Spaya Sûriya nû bibin. Spaya ku navê wê na Spaya Erebî ya Sûrî ya. Em weke Kurd ne Ereb in. Gereke yekem ev were guhertin, navê vê Spaya Sûrî. Ji bo ku em jî cihê xwe tê de bibînin. Belê. Ê baş e kekê jiyan bi nêrîna te tê guhartin? 100% divê biguherin. Divê Kurd li ser ya xwe bimênin. Niha Kurd îro piştgirîke mezin ji wa re tê kirin li Ewropa û li dinyayê û miletê wa a girîng ew e miletê wa bi wa re sekiniye. Li her çar parçeyê Kurdistanê milet dibêje em amade ne berevaniyê di ber vî parçeyê Kurdistana Rojava de bikine. Ew cihê hêzê ye. Gereke wêna bikine di ser masa guftugoyê Cihê quwetê û bêjin em daxwazê xwe nawe paş ve navegerin. Belê, yanî nexwe em dikarin bêjin hîna metirsiya li ser Kurdan berdewam e. Divê gelê Kurd gelek bi hestiyarî li gel li ser vê qonaxê tev bigere û hîna jî amade be. 100% yanî Sûriya hê nebû demokrasî, Sûriya hê nebû welateke pêkhatiyê di nav xwe de qebûl dike. Ev kesê ê ku li Şamê bi hêz in, ê ku desthilat in îro li Şamê, mejiyê wana ji ê Basê kambaxtir ez dixwazim bêjim. Belkî kesin hene nizanin. Rejîma Basê a gelek zilim anî serê Kurda lê ev ê niha îro desthilat in weke tu bêjê Basî ne ji alîkî ve û ji alîkî ve jî hovaneyên Îslamewî ne. Ji ber wilo divê Kurd hişyar bin û rêke dirêj li pêşiya me heye. Kurdistana Iraqê Ji wextê Sedam ketê 23 sal e jî û hê jî heger berevaniyê di ber Kurdistana Başûr de nekin, em dizanine Bexda wê mafê wana bixwe heta niha ratibê mozefa nadê wana ji ber wilo gereke yek hişyar bê û berdewam bike mafê milet biparêzê di nerîna min de. Belê. Baş e, ez dixwazim behsa rewşa pêvajoya çareserî jî bikim li Bakurê Kurdistanê ji ber gelek Behsê vê yekê dikin ku xala sereke ya pêvajoya çareserî li Bakurê Kurdistanê meseleya Rojavayê Kurdistanê bû. Bi rastî niha di vê qonaxê de mirov dikare behsa pêvajoya aştî ango pêvajoya çareserî bike li Tirkiyê ji ber ku aliyekî dibêjin em bira ne, ji aliyekî din ve jî bi rastî komkujiyên mezin li ser Kurdan pêk tînin. Yanî çi bêrêzî heye li hember Kurdan, li hember termê Kurdan, li hember şervanên Kurdan dikin. Yanî Em niha bi giştî pêvajoya çareserî û aştiya çawa dikarin binirxînin? 100% pêvajoya aşîtiyê a ku li Tirkiye dest pê kiriye ji bo Kurdistana Tirkiye bi hikûmeta Tirkî re dest pê kir û ji alîkî dî ve ev desthilata Şamê gelekî nêzîkî Tirkiyeyê ye. Hinek hene dibêjin Hakan Fîdan Wezîrê Derve ê Tirkiye ew biryarê distênê. Wezîrê Derve ê Sûriye Esad Şêbanî her di sê roja diçê li wê derê û dibêje Kurd daxwaza vê dikin, Amerîka piştgiriya wa dike, Kurdistan piştgiriya wa dike. Ji ber wilo Tirkiye ji alîkî ve dibêje em aşîtiyê û aramiyê li Tirkiye dixwazin û pirsgirêka Kurdistanî em li wir bi rengekî aşîtiyane çareser bikin û ji alîkî dî ve li Şamê re dibêje û ji wa hêzê çekdarê yê li Şamê re dibêje, ji wa çeteyan re dibêje êrîşî Kurda bikine. Em ji bîr nakin wextê digotin desthilata Tirkiye Erdogan û xêrî wîna Serokkomar digotin heger şervanê Kurd çekê xwe nedin, teslîm nebin em ê wana bi tevl û çekê wa di bin erdê de veşêrin. Ev tev hê di mejiyê me de ne, divê em hişyar bin. Di nerîna min de lêstikek mezin ser Kurda tê kirin. Dixwazine Kurda tev bikêne di Rojava de û li wir dest pê bikine wana tune bikin. Ji piştî wêna re wê bice êrîşî Kurdê Kurdistana Tirkiya bin. Wê li wir jî mafê wan nedin wana. Ji ber heger Tirkiya zextê dikê li desthilata Şamê dibêjê mafê Kurda nedine wana wê çilo bawerî hebe Tirkiya mafê Kurdistana Tirkî bidê miletê Kurd li wê derê. Ji ber wilo ev hemû bi hev ve girêdayî ye. Belê. Ez dixwazim behsa siyaseta Tirkiye û Îsraîlê yanî bi giştî ji ber ku Tirkiye gelek caran dibêje Îsraîl dagîrker e dixwaze Rojhilata Navîn ji xwe re dabeş bike yanî gelek siyasetê wan heye lê ji aliyekî din ve jî danûstandinê wan heye. Bo nimûne li Sûriyê niha sê parêzgehên başûrê Sûriyê destê Îsraîlê de ye lê ne Tirkiye jî û ne hikûmetê niha a Sûriyê jî tiştêkî nabêjin. Bi rastî eve di pişt perdê de destê wan li gel hev têkela a ku hûn vê rewşê çawa dinirxînin? Yanî ez dibînim piştî wê civata ku li Parîsê hate kirin di navbera Wezîrê Derve yê Sûriye de ê hikûmeta demkî û Wezîrê Îsraîlî yê Derve hevpeyman hatine nivîsandin lê ew hevpeyman nehatine gotin ji milet re çi ne li ser wan e. Em zanin piştî wêyana re êrîşê herêmê Kurda kirin ji ber wilo weke yekî ku Va wê re dimeyzêne dizanê ku ew hevpeymanê li Parîsê hatine kirin bandora wana li ser Kurdistana Rojava 100% hebû. Lê heta kîjan qonaxê wê berdewam bibe di nerîna min de Îsraîl bercewendiyê wê hene. Ew bercewendiyê wê ne yek ji wanan e ku ew hêzê îslamist ê hovana tunderew newine li ser sînorê wê ne. Piştî Heftê Oktobera 23 ya de ew êrîşa mezin a li ser Îsraîlê hate kirin. Îsraîl dibêje divê em hemû sînorê xwe ji hemû aliya ve biparêzin. Ji ber wilo naxwazin ti kes nêzîk be ew sê parêzgehê Qunêtra û Der'ayê û Siwêdayê ê li başûrê Sûriye. Îsraîl dibêje divê ti kes nêzîk nebe. Divê ku Kurd Ew jî di nerîna min de guftûgoyê xwe bi Îsraîlê re bikin, heger Şam dikê, Swêde û Durzî dikine, Tirkiye dikê bi fermî çima ne ku Kurd jî nekin Kurdistana Rojava. Yanî ez nabînim tê de şaşîtiye heger danûstandinê bi Îsraîlê re bike ji bo mafê miletê xwe Îsraîl hêzeke li wê herêmê heye. Gereke yek berjewendiyê xwe jî bike di nav berjewendiyê va guftûgoyê dibine li ser Rojhilata Navîn. Belê. Yanî gelek Kurdê me li Rojavayê Kurdistanê jî li Başûrê Kurdistanê digotin Amerîka, Fransayê piştî Kurdan berdan, îxanet kirin. Em dizanîn zêdeyî deh sal in ku Amerîka niha li li Rojavayê Kurdistanê ye. Bi rastî hûn vê rewşê çawa dinirxînin? Gelo ev e piştberdan bû ango miamilatên siyasî ne yê di di Rojhilata Navîn yan jî Kurd bi rastî dikarîbû vê rewşê baştir binirxînê ji bo ku nekevête rewşa niha? Em dizanin herdem Amerîka digote piştgiriya me ji hêzê Kurdî re li wê herêmê ji bo ku şerê DAIŞ'ê bikin. Lê em dizanin dest pê kir bi dema Obama, piştî wêna re Biden hate, rêveberiya Biden û rêveberiya Trump hate û ev niha rêveberiya dua ya Trump e. Di nerîna min de gereke Kurda li Kurdistana Rojava hisabê rojeke wilo kiribane, zanîbane wextê ku rêveberiya Amerîkî tê guhertin, guhertin dikevê di Evê de jî, di siyaseta wan e ya derve de jî. Ji ber wilo ez dibînim Kurda jî şaşîtîk li vir kir. Wextê ku hesabê rojeke wilo nekirin, pîlaneke xwe nedanîne ku heger Amerîka piştgirî ji me kişande em ê çi bikine. Gereke rêke siyasî jî vekiribane. Ew serkeftinê Kurd dikirine li ser erdê, gereke ew serkeftin Gotibane em hemberî wêna jî mafine siyasî di Sûriye de dixwazin. Em dizanin rêkberiya Sûriyê hebû, guftûgo li Cinêfê dibûne lê rêveberiya xweser a HSDê ne amade bû û herdem jî minetê didîte hewl didane ku bibine parçek jê ji ber wilo ew jî şaşîtîk hebû lê ez dibînim yek dikarê niha li wê şaşîtiyê vegerê û serrast bike. Baş e, ez dixwazim behsa ew daxuyaniya we ya li bernameyek tevlê bûn li kanalê El Cezîre. Bi rastî niha li Başûrê Kurdistanê jî gelek xelk bi xwe welatî weşanê El Cezîre li vir yanî boykot kirine. Ji ber ku dibêjin gelekî li dijî Kurdan diaxivê. Daxuyaniya we bi temamî belav nekirin, hinek cî wî sansor kirin. Eger hûn guncav bibînin hûn dikarin li vir tiştê ku ew sansor kirin hûn li vir ji me re bêjin û kêleka vê jî dixwazim bipirsim yanî divê rojnamevan, ronakbîr, kesayetiyên siyasî yên Kurd li dervê welat divê çawa tevbigerin ji bo doza Kurdî? Mixabin kanaleke weke Al Cezîrê a dibêje herdem em bi nerîn û nerîna cuda re ne di vê xelekê de dane xuyakirin ew ne ragihandineke azad in, ne ragihandineke professional in. Yanî ne bi nerîna min re yî, ne bi mafê miletê Kurd re yî. Ew a te ye ne min probleme lê çima tu dibêjê werin yek berevaniyê di ber miletê xwe de dikê, di ber pirsgirêka miletê xwe yê Kurdistanî re dikê, tu wî natênê û tu derfetê nadê de ku biaxivê. Ev di nerîna min de tê li ser wana nuqteke selbî ye ne li ser me ye. Min gelek tişt gotin. Yek ji wana ew bû min got Em weke miletê Kurd me destê xwe nexistê destê rejîma Esed de û me miletê Kurd me miletê Sûrî kuştine. Ew kesê ê îro diçine Rûsya pê re dirûnin ti kesî miletê Sûrî nekuşte weke miletê Rûsî weke hikûmeta Rûsî. Çima hûn amade ne herne bi Rûsya re rûnin bêjin Rûsya pîroz e hûn Kurdan re nekin. Ev ana rakirin. Min ji wan re gote miletê Kurd Şervanê wîna şerê DAIŞ'ê kirin we rizgar kirin ji DAIŞ'ê. Ez qebûl nakim ti cara hûn li ser şervanê me û keç û xortê Kurda ê ku xwîna xwe rijandine hûn biaxivin. Heger hûn biaxivin ez ê li vê derê tiştekî bênime serê we ku ne wê qebûl kirin. Ew jî rakirin mixabin. Lê gotinê xwe hêliştin, gotinê min dibirandin. Tiştê ku hate diyarkirin jî we dît û milet dîte jî. Ji ber wilo di nerîna min de mewqifê wana zeîf bû. Pirsgirêka wana zeîf û pirsgirêka me a rast bû, a rasteqîn bû. Ji ber wilo jî ewana bi vî rengê hinê dixwestin pirsgirêka kurdî bin pêk bênin. Lê ev didê xuyakirin pirsgirêka me a rast e. Di nerîna me de ev didê xuyakirin ku şerekî ragihandin jî hemberî miletê kurd tê kirin. Li ser erdê êrîş dikine ew çek ew çeteyên hovane û li ser reklamê jî dixwazin moralê miletê me bişikênin. Ji ber wilo em gelek milet dibêjin. Neçin wê derê lê ez di nerîna min de gerek yek herên cem wana û nerîna xwe ji wan re bêjê. Ji ber ku ew dixwazine pirsgirêka miletê Kurd bi rengekî şaş bidine xuyakirin. Belê. Bi rastî ez dizanim demê we kurt e lê dixwazim vêna jî di nav kevanokê de bêjim. Her çiqasî ku Cezîre wisa sansor kir û nehêşt ku kesayetiyeke siyasî dilsoz ya Kurd Biaxivê, lê medyayên kurdî hemî li pişt we ne û civaka kurdî jî hemî li pişt we ne kekê jiyan. Ez Ez deng nakim. Dengê min tê gelo? Kekê jiyan dengê min tê? Ez deng nakim. Berêz jiyan dengê min tê? Niha dengê te tê. Dizanim demê te teng e lê ez dixwazim vêna jî bêjim. Bi rastî tevî ku medyayên erebî wisa kirin li ser we lê dixwazim bêjim dilê we rehet bê. Gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanî û medyayên Kurdî jî hemî li pişt we ne, hemî li pişt kesên kesayetiyên siyasî û dilsoz ya doza Kurdî ne. Ji ber vêna Em wê helwêsta we spas dikin. Ez dizanim ku hûn bi rastî niha li Parlamentoya Berlînê jî we projeyek ji bo Kurdan pêşkêş kiriye. Dixwazim li ser vêna jî hûn ji gelê Kurd re li vir behsa vê projeyê bikin. Me roja pêncşemê destpêkê gelek spas ji bo piştgiriya we û me hemû jî dît piştgiriya medyaya Kurdistanî ya Kurdistana Başûr, miletê Başûr, medyaya Başûr ez gelekî kêfxweş bûm. Di wê dema ku êrîşî me tê kirin li erdê jî û di medyayê de jî ew piştgiriya we bi rastî me bi hêz dike, moralê me gelekî bilind dike. Ez jî niha bi rê de me ez tême Başûr, ez çend rojek li Başûr dimînim ji ber ku em tiştine di aliyê medyayî de bikine û di aliyê siyasî de. Tişta ku me kir em weke çend parlamenterê Kurd li Perlemana Elmanî me got dê çênabe ku hikûmeta Elmanî bêdeng bê. Herî partiya min weke partiya kesk di opozisyonê de lê tevlî wilo min hêlişte roja pêncşemê di Perlemana Berlînê de guftûgo werê kirin ser pirsgirêka Kurdistana Rojava û perleman biryar stande ku divê ku hikûmeta Berlînê piştgiriya milet li wir bike, jiyana wa biparêze û daxwaz ji hikûmeta federal a Elman bike ku miletê Rojava û pêkhatiyê wêne bi tena wa nehêlê. Û ev tenê jî bi rastî wextê ku navê Rojava û Kurdistana Sûriye di nava perlemanekî Elmanî de tê gotin di paytexta Elmanya ya ku paytexta Ewropa ye, ev didê xuyakirin em bi hêz in, em ne bi tena xwe ne. Belê. Belê kekê jiyan. Pirsa xwe yê dawî jî bikim, eger bangewaziyek we hebe, ji ber ku ez pirsa xwe yê dawî timî li mêvanê xwe wêna dikim. Gelê Kurd. Di vê qonaxê de dibê çi bikin? Miletê Kurd gereka bi hêviya wîna, bi hêzê wîna, bi siyasetmedarê wana mezin bê. Miletê Kurd pirsgirêka wîna pirsgirêke rasteqîn e û mafê wî mafekî rewa ye. Em ê tev hewl bidin li Ewropayê, li welat, li Başûr, li hemû parçeyê Kurdistanê em piştgiriya Kurdistana piçûk bikin, Kurdistana Rojava bikine, ne bi tena xwe ne, bila moralê wa bilind bê, dinya hemû bi wa re disekinê û heger çend hêzin hikûmetin hebin îro roj helwesta wana ne zelal e, em ê hemû karê li ser xwe bikine ji bo ku em bihêlne helwesta wa bibe piştgirî ji bo Kurdistana Rojava. Baş e gelek gelek spas dikim birêz Şiyan Umer endamê parlamentoya Almanyayê li Berlînê li gel me bûyî. Em jî dibêjin serkeftin ji bo we bê bi hêviya vê rojê ku em di Kurdistana mezin ya azad bi hev re jiyana xwe bikin. Gelek gelek spas ji bo we. Spas ji bo we jî ji bo vê derfetê. Her bijî. Belê temaşakerên hêja niha li Rojavayê Kurdistanê gelek Me bihîst ku dibêjin hêzên eşîra Ereb îxanetê li Kurda kirin, êrîşê ser Kurdan kirin û gelek şervan, welatî komelkuj kirin, şehîd kirin. Yanî ez dixwazim çi bêjim rewşeke wisa neynî çêbû di nav gelê Kurd û gelê Ereb de. Her çiqasî ku gotineke Kurdan jî heye dibêje av radzê lê dijmin ranazê. Bêguman gel û gelan kesên azadîxwaz Çi ereb dibe, çi kurd dibe, çi çi netewên cuda dibe bêguman ne dijî hev in. Ê ku dijatiyê di navbera wan çêdike ev zêhniyeta desthilatdar, ev zêhniyeta tekparêz, ev hişmendiya mêrsalar û navendîparêz e ku gelan dixwaze bikete dijminiya hevdu. Niha mêvanekî me heye ku ew bi xwe jî ereb e. Li Rojavayê Kurdistanê li Hesekê ye. Birêz Ekrem Mehşûş şêwirmendê eşîra mezin a Cibûrye ye. Kekê Ekrem, tu dengê min digirî silav û rêz, hêvîdarim roja te baş bê, spas ji bo wê derfetê. Êvar baş, êvar baş ji we re û ji heme guhdara, mesel xêr, mesel xêr li cemî. Gelek spas. Niha tu wek nûnera eşîrên ya jî rawêjkar şêwirmendên eşîra Cibûriya li cem min î. Dixwazim pirsa hemî gelê Kurd niha ji xelkê Kurd ji te bikim. Çima erebên Li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wilo îxanetê li Kurdan kirin. Ew kî bûn ku îxanetê li Kurdan kirin û desta xwe di xwîna şehîdbûna zarokên Kurdan hebûn? Kerem ke. Wala dengê xwe te piçkekî bilind kira baş bû. Dengê min tê kekê Ekrem? Piçkekî te zêde bikira baş bû. Dixwaze deng hinekî zêde. Niha dengê min tê? E dengê te tê erê kerem. Tamam gelek spas. Ez dixwazim pirsa miletê Kurd hemîş te bikim ji ber ku tu rawêjkar û şêwirmendê eşîra Cibûriyayî û her kes dizane ku pêwendiyeke te baş li gel Kurdan jî heye. Lê wek erebêk tu çawa vê yekê dibînî? Çima ereban ya jî ew çi eşîr bûn ku îxanetê li Hêzên Sûriya Demokratîk ango Kurdan kirin tevlî komkujî û riştina xwîna zarokên Kurdan bûn? Belê, dîs em ê dubare bikin êvar baş ji we re û hemû guhdara bi. Bi rastî ji bo em zulmî li ereba gişî nekin, hinek ji ereba alî Tebqa û Reqqa û Dêrê bi rastî xayintî cem wan çêbû, hinek ji alî Hesekê bi rastî ev em dibînin em ke ereb in bi rastî ev kêmanîkî ji me re em bêjin nebêjin kêmanî yê. Lakin ji bo çi yê bi rastî ev tişt lê lê kar kirine berî fetrakê wek bi erebî dibê tehrîd xitab kerahiye pir çêkirin li vê fetrê ketin nav millet şuxlê ecindê Tirkî mîtê Tirkî û ê hikûmeta Şamê ê nih bi rastî ser vî karî kirin û bil esas erebê me ne ew tenzîma Tişkî li cem wan ew nêrîna dûr siyasetî li cem wan tune yê. Vî tiştî bi rastî çêbû em nikarin veşêrin xayintî çêbû bi alî Qesedê bi alî birayê me Kurda çêbû em nikarin veşêrin bes em dibêjin veya ne umûmî belkê serê sedî 20 bê bes ê pirrî pirrî bi rastî anka ev beyanatê derxistin eşayira ji hemî Sûrî û ji Cezîrê bi taybet tiştê derxistin yanî bi rastî ino ev tişt xwanê kir ev tişt nabe ev tişt em neewidîne çima çima wa çêbû îca em dibêjin. Tiştê çêbû bi rastî fikir yanî fikra Cizîrê ixtilaf dibike cûdayî Cezîrê cûdayî Reqa û Dêrê. Ehlê Dêrê teqrîben bi safî ereb in û ehlê Reqa jî kêmî kurd lê hene. Bes alî Cezîrê giş îro bi hev re eyîşîn erebê Cezîrê wek cibûra em giş bi hev re eyîşîn em û kurda xal û xwarzê em wek bê li heme li gunda bi hev re ne li bajêra bi hev re ne. Bi rastî ev tişt çênebû. Yanî dixwestin ev tiştê Reqa û Tebqa û Dêrê çêbû dixwazin bigihandina Hesekê, bigihandina Qamişlo. Bi rastî bi wan ne necihî. Îro teqrîben 24 roj, 25 roj ser vî karî dikirin bi wan re ne necihî. Çima miletê vir, hemî pêkhateyê vir û bi rexas Ereb û Kurd bi rastî bi hev re ne, naxwazin Yanî xerabî ki di orta wan keve. Bes ew xerabiya li wan bajêra çêbû bi rastî giha me û em ji ber xwe em ji ber birayê xwe yê Kurda bi rastî em mexcûl derketin. Belê yanî hûn wek wek erebên li herêma Cizîrê wek erebên ku niha li gel Kurdan jiyan dikin bi taybetî wek eşîra Cibûrî hûn ev emela ku li Tebqa û li Reqa û li Dêrê hate kirin hûn şermezar dikin vêne. Veya tişkî ekîd veya ne gotin jêr navê veya tişkî ekîd û eşter bêm eşîra mecbûr ye bi rastî li dêrê bi hebane û reqa bi hebane ne ji ber in wan bên eşîrê em e çîk ji eşîrê din çêtir e ne bes em neketin vî xetê em ne benesbe ji me re em şermezar dikin em mexcûl derdikevin yanî giş em bi hev re ne bi rastî li cem me yanî bû Di sê meh ser kar dikin, em dibên veya ereb veya kurd. Berê me nedigot birayê hêja. Bi rastî berê me qal nedikir, kesî qal nedikir. Bi hev re eyîşînê. Yanî ev tiştê çêbû bi rastî bi erebî dibên ar e, kurdî dibên şermezar. Yanî ê me tiştê çêbû bi rastî ne ji waqeyê me yî, ne ji terbiya me yî, ne ji exlaqê me yî. Ne eno em bêjin ev tişt çêbû. Xayîntî çêbû, çêbû. Em em dibêjin kes nikare veşer hemû Sûrî. Lakin xitak du welî pê hebû. Hinekê dijmin ji alî ji hindirî û ji alî Tirka ev serkar kirine. Yani ne welî di sidfê ne ne fewren çêbû. Ne tu dibê anka çêbû fewren çêbû. Na na serkar dikirin wek bê texziyê dikirin. Belê. Ê baş e xeterî heye sibe dû sibe li herêma Cizîrê jî heman fitneya Tirkiyê ya mîta Tirkan li herêma Cizîrê jî carek din dubare bibe? Na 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 heya anka biner gava îro 25 roj ser kar dikin ne necihî na ma du rojê din itifaqek heye orta xweserî orta qesedê û dewletê di sibe di dê mehê Ê wek bê tifaqek çêbûyî ê bi dest dest pê bikin tefahumek çêbûyî teban tefahumek ji jor dihatî ji Amerîka hatî bera em vekirî ji hev re bêjin. Amerîka ser kar dike, Fransa ser kar dike ino ev tifaqî binecihe wek bê çend bendê wê hene divê yeko yeko a ewilî kirin ê emnî di sibe ê emnî ê ji wê hêlê werin derbas bin vê derê Ew bi ew bi asayîşê ê bi hev re li vir kar bikin, asayîşê li cihê xwe bi, qasedê li cihê xwe bi, hemî hemî kar ev saziyê me ê ê xweseriyê ew jê karê xwe bikin û hinek mişrifê Şamê werin yanî bi heba em nav îtîfaqî wa ye. Ji bo milet zanibe anka ev îtîfaqî em dixwazin tiştê baş di vê îtîfaqê çêbû ino şer sekinî, agir sekinî, Mazal agir sekinî ê bigin îtîfaqekî wek bi îtîfaqekî ji heme ji heme pêkhatî û xisûsiyetiya Kurda jî baş tê diheyê û divê wek bê heqê Kurda berî fetrakê qanûn mersûmek derket navê reqm 13 ji Serok Komarê Sûrî derket ji bo heqê Kurda ew ê jî bi tenfîzê çêbibe yanî ev fetra du rojê din Ê pişkekî dest pê bikin heya heftîkê zelal bibe, kar zelal bibe, qewetê me li cihê xwe be, qesedê li cihê xwe be, êzê me yê eskerê, leşkerî li cihê xwe be, asayîşê me li cihê xwe be. Lakin ji wana ê werin yanî ji bo ha bê dewlet jî gihaştî vê derê û tifaqî ki bi rastî baş bû ferz yanî Amerîka divê ev îtîfaqî çêbe leno pir muhlet dan û pir şert çêbû, pir kuştin çêbû ji bo. ev agir bisekine. Belê. Baş e Kekê Ekrem niha du harê Kurdî, taxên Kurdî, taxên Erebî ya Xweyran û Mehşûş li li Hesekê. Yek Xweyran e ji xwe. Bi nêrîna te sibe dû sibe rewşa wan dera dê çilo bibe? Ji ber ku biryara duyê vê mehê hikûmetên Sûriyê, kesên yanî çekdarên hikûmetê Sûriyê yê girêde artêşa Sûriyê werin vir, agirbest hatiye ragihandin. Sibe dû sibe ev navçane bi nêrîna te dê çawa bibe? Baş e. Bes tişkî bêjim, Herak zelal Ereb tune yî, Herak zelal Kurd tune yî. Hereb hev re eyîşîn in, Neşwa ye, Xiwêran e, Ezîzî ye, Til Hecer, Nasra ez ê bi nav ji te bikim. Giş bi hev re, giş Ereb û Kurd in û hinek Fille ne û hinek Aşûrî ne û hinek Êzdî ne. Herak safî tune yî, em giş giş bi hev re ne. Yanî tu dibê veya ev hara ê Kurdayî tune yî, ev hara ê Ereba tune yî, ev ê Filla tune yî. Bi rastî ê ê Hesekê nas nake bes ez ê ji cografiya Hesekê ji wer min ji wer got. Ev yek. A dinê Xwêran rast Xwêran dibe alî başûrê Hesekê yî. Herak başûrê Hesekê. Gava derbas dibin ew qewetê tê ji bo cem wan derbas dibin. Anka ev du sê saet lê kar dikin li Facebooka lê kar dikin ji bo alem derkeve istiqbala wan. Bi rastî hevala û esayîşê Yanî tedbîra xwe kirine ê derbas bin dor sed hebi, dor 18 seyara ê derbas bin ê wê hêlê ê werin cîkî wan biweziînin li van van saziyane wek bên muhafazar qiyada şurte ê pasporta ê van tiştana ê ê miteelliq bi wezaretê Şamê yê yanî vana pasporta em nikarin pasporta ji vir derxînin ji barê ê Şamê nifûs nasnam tezkere Evana muhafiz Taban muhafiz ji vir teyîna wî çêbûyî teqrîben sibê îlam bikin Kurd e wizaret jî ê Kurd e di do ve em dibêjin vana ev ev haratan sekinîn û vê saetê ebû saetek esayîş lê kar dike belkî gava derbasbûna wan ez ji te re bêjim Belkî mena tecewul jî çêbibe, heya derbas bin, ji bo em nekevin pirsgirêkek û alem istiqbal bike û bibe istifzaz, bi erebî jê dibin bibe istifzaz û hinek mumkin fîşek berdin, mumkin hevala asayîşê tedbîra xwe kiriye. Belê. Baş e hûn rola Qeter û Erebistana Seûdî di vê tevlîheviyê de çawa dinirxînin? Walla bi rastî yanî heya anka ne em em ereb in û ew ereb in bi rastî heya anka alîkariya me nekirî. Alîkariya berê alîkariyê çeta dikirin, alîkariyê DAIŞ dikirin. Gava rejîm çû alî ev rejîma nih dikin. Yanî bi rastî em dibêjin wek sefqet orta hev in, uqûd in, ala esas wek bi dewletek erebî divê pêr bisekinin. Em ne em ke erebê mintiqê erebê vê herêmê erebê Rojhilat û Bakurê Sûrî bi rastî me tiştek ser erdê ji wan baş me nedîtî. Em dibînin dema dewlet û dewlet ev di sê di sê pirsgirêk çêdikir, Lazqiyê çêkir û li Swêda çêkir û li vir çêkir. Yanî dewlet mumkin îtîfaqiyê îqtisadî hebe, îtîfaqiyê eskerî ema ême ke ke herêma me ew ke xweseriya me tiştek pêr alî nekirin. Belê. Baş e, tu behsa ew çeta nekir. Bi rastî ew çeteyên yê ku niha di dewleta Ehmed Şer'e da hene. Em em nas dikin ku gelek wan berê DAIŞ bûn. Yên Ereb telefona we dikin ya jî gefê li we dixwin, we tehdîd dikin dibêjin hûn çima Ereb in çûne pal Kurda, we îxanetê li Ereba kiriye. Yanî dixwazin tevlî heviya wisa derxin? Belê bi rastî ez ê ji te re vekirî bêjim, ji wexta hatine, ji wexta ji derê xilas bûne hatine bi alî Hesekê hatine Telibrak, mentiqak navê wê herêmek navê wê Telibrak, navê wê Hol, navê wê Tel Hemîs, Tel Koçer, Şedadê, erê bi rastî tehdîd ji me re hatiye. Tehdîd ji teban ne ne kesê munezem ne kesê cor ev çetanê wan ê berê ê DAIŞ bûn em û wan berê berê dijminiyatiya hev me dikir berî xweserî û berî gişî gava hîn DAIŞ wela tehdîdê ji me re hatî bi rastî û bi rastî me ciyê xwe girtî û em şûn di venagerin û heya anka em zanin 40 pêwan e yanî ê hatine birayê hêja Bi rastî ê hatine anka em telefonê me bi ew herêmê lê ne wek li Tel Hemîs li wan deran e. Bi rastî dibêjin DAIŞ dibê ji nav şeria bimeşe, bê porêyo derketî, dibê cixara nayê çîkirin. Ev fikra DAIŞ'ê ma çî ye? Bi rastî ê hatî ez ji te re bêjim DAIŞ'ê ge ge xwe li vir wez'ê xwe çîkê xwe nexeyirînin wellahî DAIŞ. Belê. Ey baş e ta niha ji alî saziyên dewletê ve ew çeteyên ku li nav dewletê de dişuxulin ev na hîç tehdîdê we kirine? Na ê ê dewletê bi rastî ne tehdîd ji me re kirin. Xwestin ino em jî bi wan re bin. Xwestin fikrekî têxist serê me de ino ê vê derê wek bê dijminayetî ino qesedê nabên kurd me re jî rastî bêj nabên kurd dijmin dibên qesedê dijmin û nabe hûn bi wan re bin û divê hûn bi dewleta xwe bin û vana fikirê niza çil cem wan û tiştê xerabiyê digotin. Bes ne ser Kurd e, digotin ser Qesedê. Ino xeyo werin hûn çi dixwazin we me û karê xwe bikin. Bi rastî em em mujdanî kar dikin. Neket serê me de û em pê qane nebûn. Em vir bi birayê xwe Kurdan, bi birayê xwe Filla, bi ê Aşûriya, bi ê Êziya em karê xwe dikin. Bi rastî mesûliyê wan tiştê digotin wa piçkekî raqî bû yanî elesas ne wek vana vana xeber didan ê çetê vê derê xeber didan wana na dixwestin bi siyasetê inu me bînin ser riya xwe. Belê. Baş e Kekê Ekrem ez pirsa dawî bikem ji ber tu wek kesayetiyeke diyar ya Ereb ji ber ku bi sala li gel Kurda we cîrantî kiriye jiyan kiriye ev li alî Dêrê li Reqa li Tebqayê dema Erebên wan dera diçûn Kurdan digirtin, esîr dikirin, şehîd kirin, digotin xenazîr. Digot hûn beraz in, hûn kafir in û li ser navê Allahu Ekber serê wan jê dikirin. Tu wek erebêkî, wek rawêjkarê eşîra Cibûrî çi peyama te heye ji bo giştî erebên li Sûriyê ya jî em bêjin yên Rojavayê Kurdistanê peyama we çi ye? Bi rast walla mersele birayê hêja mersele ujdantî ye. Ev yek. Tanî şî ev tişt çê çê dikin gava kurda ew xeyn û kurda heya file jî kuştin ew ji wan digotin xinzîr. Biraya min ev ne fikra dewletê bi esisîne. Ev ne fikrak wek bê başe hatî mentiqa me. Bi rast vana bil esas kafir in, bil esas çete ne, bil esas hatine texyîrekî fikrî bikin bi alî şûndebûnê yanî 1400 salî me bi şûnd vegerînin. Bi rastî ê me em dêşin. Ev tiştê tu dibêje em dêşin. Yanî em nabêjin em em xwedî wijdan in. Em qebûl nakin. Em bi hev re eyîşîne. Ê me mişîrê mişîrê kurda vexwarî ne ez bû. Xalanê min jî kurd in. Yanî ev tiştê em dibînin Xwedê li Hesekê çênebû bes alê mintiqa Dêrê û Reqa bi rastî xirabî kirin. Bi rastî çeten çeten bi tekîd ne çeten bi nav bes bi rastî heya heya berê berê ga ev rejîm bikeve elaqet ortama wan kêm e leno fikra wan xeynî fikra me yê. Çima fikra me Hesekê û Qamişlo miletê wê pêkhatê wê xeynî ê Dêrê û Reqa bi rastî ne ez Ne ez inu miletê vir baş dikim, ne waqi wayî. Em hedarî ne, em fikrê me minfetih e, em fikrekî rast e, em fikrekî bi ratî lê kar dikin. Wana bi Xwedê ne wek me ne, ne wek herêma me ne. Belê. Baş e gelek gelek spas birêz Ekrem Mehşûş şêwirmendê eşîra Cibûrî li Hesekê li gel me bûyî. Gelek spas. Belê temaşakerên hêja gelê Kurd ya bi rûmet em gihîştin dawiya programa xwe xelika Riya Kurdistanê. Li pişt min nivîsandiye du ko du nabe çar wê bibe yek. Bêguman Kurdistan welatê me ye, Kurdistan yara me ye, dayik nîştîmana me ye. Em bi vê mezin bûne, em bi vê dijîn û em ê li ser vê axê bi rûmet biçin bin axê de. Ji ber vê jî çi ji destê me tê, çi medyakar dibe, çi şervan dibe, çi kesên siyasî dibe, her takêke Kurd erkê wî ya sereke ye, erka wî ya sereke ye ku berevanî parêzvanî ji ax û rûmeta xwe bike. Heya xelekek din şad, bextewer, azad bijîn.